Hûn bi xêr hatin ey evîndarên Melayê Cizîrî û helbestên wî yên tijî işq. Ez îro dixwazim digel we di nav baxê dîwana Melayê Cizîrî de bigerim û hin gulên bêhnxweş diyar bikim û bi hev re wan gulan bêhn bikin û bi bêhna wan gulan serxweş û mest bibin. Gula pêşî, Seyda dibêje, Afîtabê ehediyet di xwe de girtiye kewn. Ne ku ewrek heye lê girtiye çehvên me remet. Afîtabê ehediyet di xwe de girtiye kewn, ne ku ewrek heye lê girtiye çehvên me remet. Yanî tava heyîn û yekbûyîna Xwedê Teala hemû kaînat, hemû gerdûn dagir kiriye. Li hemû derê ye. Dereke ku nûra wî tê de nebe, tune. Erê eger pirsa ku ê nexwe çiba xuya nake, Bêpirsîn jî bersiv ev e. Ji bo dîtina wî tu ewrê ku bibe asteng, bibe mane nîne, lê belê çovê me nexweş e. Bi nexweşîna remedê ketiye. Ango çovê me ne misaide ku wî bibîne. Em dikarin mînakeke yanî örnekeke hûrê bidin. Roj nava rojê dema em berê xwe bidin tavê û em bixwazin wê bibînin, çawa çavê me li ber wê tavê ranabe û bi awayekî asan hêsanî em nikarin li wê binêrîn? Ê eger çavê me li ber tavekî ji milyaran, ji trîlyonan tavên wî ranebe û nekare wî bibîne, dê çawa karibe wî bi xwe bibîne? Gula Didoyê Îde û Hebîbê Nezrelê. Yan dê bi qurban bibelê. Ya Reb bibînim roj hilê sikîn di dest qesabî de. Îro îda haciya ye. Dilbera min, xweşewîsta min, dilketiya min nezrik li xwe daniye, gotiye ez ê qurbankê bidim. Seydo dixwaze Ew qurban ew be. Yan dê bi qurban bimelê, gelo ez ê bibim qurban? Yanî dilbera min wê min bike qurban. Hingo welê be kêfa wî tê. Dibêjê Ya Reb bibînim roj hilê xwezî min dîtî bî sibeh û sikîn yanî kêrik di dest qesabî de. Min dîtî bibi sibeh û qesab ji wê ve tê û kêrîk destê wî de ye do min ser jê bike. Derê meyxaneya işqê Seher Arif ziyaret kir, bi abê çeşm û xwîna dil wudû best û teharet kir. Aşiq berê sibhê çû ber derê meyxanê. Meyxaneya heqîqî Ya eşqa îlahî dikeve mal de jê re derî venebî û ziyaret kir do biçe mal de girî girî ew xwe girî bi abê çeşm û xwîna dil bi hêstirên çavê wî û xwîna dilê wî xwîna dilê xwe wudû best destmêj girt û teharet kir. Yanî ew xwest xwîn rijan, ew xwest giriya da dilê dilbera wê, da dilê dilketiya wê pê bişewite, derî jê re veke, da keve mal de û giriya heta ew xwest giriya ku xwîn ji dilê wê hat û av hêstir çavê wê hat, pê wê hêstirê destpêj girt, teharet kir. Bi dînarê dinê zinhar da yarê xwe tu nefroşî. Kesê Yûsuf firotî wî di alem de xesaret kir. Aşiqo, emaneta min li te be, ne we be tu yara xwe bifroşî mal û pertalên xesîs yên dinyayê. Seyda li vir tiştekê li me dike, şîretekê li me dike û dibêje, Newebit, newebit, ji bo yî dinyayê hûn hez ji yekê bikin û. Dîsa ji ber dinyayê, ji ber berjewendiya dinyayê hûn dest ji dostên xwe berdin. Lewra heçike dostanî ye bihayê wê bilind e. Alî qedr e, lê menfeeta dinyayê xesîs e, bêqedr e. Lewra kesê ku cenabê Yûsuf firotî wî di dinyayê de xesaret kiriye. Eger wî kesê qedrê Yûsuf zanibiyo qet mimkun bî ew bifiroto. Dil Ke'be ye Mewla ye lê, Nûrê Kerîm Îsa ye lê. Bangê Enellah daye lê hem Ke'be û hem Tûr e dil. Dilê min Ke'be ye, wek Ke'bê qedr e. Mewla, yanî Rebbê min tê de ye. Nûrê Kerîm, nûrê Hezretê Mûsa eleyhîsselam, wek tê zanîn Kerîm sifetekî wî ye. Nûrê Kerîm Îsa ye lê tê de geş bûye. Bangê Enellah daye lê. Hingû Hezretê Mûsa eleyhîsselam çûyî Tûrê Sîna, xwe ane bakirê got Înnî enellah fexle ne'leyke înneke bilwadîl muqeddesî tuwa. Ew bangê Enellah daye lê qelbê min, hem Ke'be û hem Tûr e dil, dilê min hem Ke'be ye hem Tûr e. Feyda me şubhê Nîl e, em Dîcle û Firat în. Ger şeyxe wer îmam e, vê re ye min keşakeş. Feyza me Warîdata ku tê ser qelbê me mîna ava Nîlê, Nîlê Misrê zêde ye. Her wiha em bi xwe jî mîna Dîcle û Firatê ne. Ango dilê me ji aliya zanyariya dînî ve, ji aliyê merîfeta xwedayî ve tijî ye. Di vê xisûsê de bila tu kesî jê re gumanek çênebe. Eger hin zanyarên zanyariya zahirî di bawerkirina vê de angoştê min hebe, di baweriya vê de angoşt hebe, zehmetiya bikêşin yan jî bawer nekin ku ez xwediyê taybetmendiyeke bi vî rengî me, bila ew werin ba min, lewra ez amade me ku bi wan kesan re têkevim Hemû cûreyên gengeşiyê, minaqeşeyê û vê angaşta xwe, vê îdiaya xwe bi wan re bidim qebûlkirin. Camid çikin bi husnê ku wan nezer li xor e. Xerteb'et in di eble çi nêrgiz û çi kerbeş. Kesê ku camid be. Ango haya wî ji işqê nebe. Wê ji spehîtoyê çi çi bike? Ew kes çi zanibe ku bedewiya rûyê dilberan çi îfade dike? Çunkî ew kesê bi vî rengî be berê wî her dem li xwar e, li tişta bêqîmet e, nikare li tiştên bilind xudan qedir bifikire. Xûy û tebîetê wî wek keran e, xer teb'et in, xer farisî de navê kerê ye. Her wiha ew kes ehmeq e, li nik wî di navbera wê nêrgiza delal û bêhnxweş û wê kerbeşa xudanstirî de ku xwe re keraye tu cudayî nîne. Heta kerbeşê li ser gulê jî digire. Dê ji xeflet biretin saya zewalê ey dil, rûnenî dot û emanet li siha darê hudûs. Dê hoş te hoş xwe neyî wê ev saya zewalê bibûrê. Wê ev heyat bibûrê. Emaneta min li te bê, tu rûnenî Li ber siha darê vê dinyayê xweş xwe hebe qedrê emrê xwe bizane. Dê li qelbê me çi dit lameeya îslamê ku li canê xwe me xef bestiye zunnarê hudûs, hudûs dinya ye, zunnar ew tişt ke keşê filha li xwe dikine. Îşareta dînê Xwedha ye. Ma nûra Îslamê û hidayeta Muhemmedîye dê çawa bikeve ser qelbê me? Erê, nakeve ser qelbê me, ji ber ku me bi awayekî veşarî kincê dinyayê. li ber xwe li ser canê xwe kiriye. Ango her çiqas zimanê me di derheqê Îslamê de tiştên xweşik bibêje jî lê tişta ku di nav dilê me de ye ne heman tişt e, ne eynî tişt e. Dilê me tejî dinya ye, tejî hezkirina dinyayê ye. Ango tişta ku devê me û hal û hereketê me dibêje û tişta di qelbê me de ye dijberê hev in, muxalifê hev in. Di termonolojiya Îslamê de ji vê re nîfaq tê gotin. Lewma nûra Îslamê nakeve ser qelbê me. Di dîdarê hezaran can nîsarê meqdemê yar in. Kesê canan bi can bînit di eşqê wî tîcaret kir. Nîsarê meqdemê yar ew şoboş e yo bi ser bûkê ve tê kirin demo tînin mala zovê. Vêca dema dilbera min xuya bibê wek ço bîk tê mala zovê, dema dilbera min xuya dibê hezaran can layiq e ku jê re bên fîdakirin. Kesê canan bi can bînit, kesê canê xwe bidit heta ku canana xwe, dilbera xwe bînit di rêya wê de, ew di eşqê de tîcareta heqîqî ew e. Kesê canan, kesê dilbera xwe bi can bînit, yanî canê xwe bidit heta ew ê bînit, di eşqê de ew ticaret e. Di eşqê wî tîcaret kir. Bilbil û perwane ew fasl û dem in, cinsê eşqa min tenê derdê kul e. Bilbil jî aşiq e, perwane jî aşiq e, rast e. Lê eşqa min û wa ji hev cuda ye. Bilbil û perwane ew fasl û dem in, ji wa re fasl yanî mewsim û dem, zeman lazim e. Kengê bilbil aşiq e? Hingo bihor bêt û gul vebin û gulê bibîne hingî aşiq e, demên dî ne aşiq e. Kengê perwane aşiq e, hingo bibe şev, bibe tarî û agir pê bikeve, hingî aşiq e. Eşqa min Ne wek yo wan e. Cinsê eşqa min tenê derdê kul e. Yanî kulî zemano, hemî zemano ez aşiq im. Ji her bêdox û bêderdî mepirsin mihneta eşqê. Çi zanin bêxeber jano dilê dox û keser tê de. Birono, ji wî kesê ku di dilê wî de birîn û evînê nebe, haya wî ji eşqê nebe, dilê wî bi agirê muhbetê neşewitîbe, mepirsir ka mihnet û derd û eşq û evînê çawa ye. Ma ew kesê ku haya wî ji eşqê nebe, wê çawa haya wî ji wî dilê ku dox û keser tê de hebe? Ji eşqê lew mela xeste, ji herfa badeyê meste, ji hûş û eqilî reste li dergûşên di meyxanê. Mela ji eşqê xeste ye, nexweş e. Hûn zanî çira xeste ye? Ji eşqê lew mela xeste, Ji herfa bodeyê meste. Dema herfa bodeyê seh dikê, behsa bodeyê jê re tê kirin, mest dibe, serxweş dibe. Yan jî ew herf manek dî wê heye, şewat e. Ji ber şewata bodeyê mest e. Ji hûş û eqilî rest e. Ne hiş maye, ne eqil serê wî de maye. Rast ji bo no rast e, ozod e. Li dergûşên di meyxanê ketiye quncika meyxanê de wê disetkinê. Min di baxê gulfiroşan dî eceb resmek xerîb. Xalî teb'an gul di dest in gulperistan xar bes. Min di baxê gulfiroşan, gulfiroş Behsa dinyayê dike. Min di vê dinyayê de resmek, qaîdeyek gelek ecêb dît. Seyda dibêje. Ew çi ye? Xalî teb'an ew însanên tebîetê wan wek histirî xalî teb'an gul di dest in, dinya destê wan de ye. Meîşeta we xweş e, ehlê keyfê ne, keyf keyfa we ye, lê gulperistan, ew însanên wek gula, ew însanên qet xar bes, fekî tebîetê we eyê wek wek gula, fekî qismetê we teng e, destê we teng e, ev jî tiştek gelek ecêb e. Min dî seher goh û elest, Comek ji kewser dûs di dest, Jê do belê lew maye mest, Hetto heyatê serxweşîn. Min di seher goh û sibeh û elestê de, Hê vê roja xwe diale gotî însan û hemî û gotî rihê me hemî û Elestu bî rabbîkum, Ma ez ne Rabbê we me. Ji vê dibêjine roja elestê. Min dî seher goh ele sê hingê comek ji kewser dost di dest. Dost yanî xwed'ane comek, qedehek, şîşeyek, berdoxek ji ova kewserê destê wî de ye. Jê do melê ji wê ovê, wê ova kewserê do melê behsa xwe dikir, lew maye mest û heta heyatê em serxweş în, em ê serxweş bîn. Ne ku şermende ji rûyê te bûyo ofîtobê bi zewalê çi xeret? Eger ne ji ber fihêto rûyê te bûyo ev ofîtob, ev rûj nediçû ovo. Yanî eger rûj diçe ovo, rûj ji fihêto rûyê te diçe ovo ey dilbero min. Yanî dema rûj dibîne ku tu ji wê spehîtir î, Fihê dikê, diçê ovo xwe winda dikê. Ne ku şermende ji rûyê te bûyo, ofîtobê, bi zewalê, bi xurûbê, bi çûn ovoyê çi xeret, çi amancê wê hebî. Seherê xudrê înayet ku birîn çeşmeê dil, bi cîhanê me nezer kir ku cîhan eynê serab. Înayet û alîkariya murşidê min ku di îrşadê de wek Xizir eleyhîsselam e, di beyana sibehê de, wextê seherê de, ez gihandim heqîqeta qelbî ango meqamê fenofîllahê û me bi çavê dil li gerdûnê, li heyatê, li dinyayê dêrî, me dît ku heqîqeta kaînatê tune ye, nîne. Mîsala heyîna wê mîsala serabê ye. Serab kurdî navê Leylanê ye. Çûlê de mirov fetkê mirov dibêje qey av e, heta mirov diçê cem mirov dibîne fekî ne av e, fekî serab e. Fekirî mîsala heyîna vê jî vê kaînatê jî mîsala serabê ye. Heqîqeta wê nîne. Tali' ku tê tu firset Muhlet li nik heram e. Min umrê Nûhî nîne wer soqiyo bilez xweş. Hingo firsetê heyotê firset do te muhletê lê neke. Ew hingî heram e. Ji ber ku ev heyot zû dibûrê. Moxey umrê me wekê Nûh aleyhîsselam dirêj e. Yanî ey însan, madem tu hatî dinyayê, vê heyatê ji xwe re firset qebîl bike, îhmal neke. Umrê te ne wekê Nûh dirêj e heta tu firsetê bidiyê. Talih ku tê tu firset, muhlet li nik heram e. Min umrê Nûhî nîne, wer saqiyo, saqî, bîne. Bi lezxweş. Wek bo dilezînî tu kumêdê dibezînî. Umrê me yê ezîz bi Xwedê bes ke şîto bê. Bot ke umrê xwe seydo. Dibêje tu ew ku ecele diçî wek boyê tu lezê dikî. Wek heşk û tu li dewara kemêt sor bî Tu dibazînî, tu diçî, ey umrê min ê ezîz, diko bez bike şîtobê, bez bike ecelê, şîtob farisî novê ecelê ye. Wallah ji her du aleman min husnê canan e xeret. Lew min ji husna dilberan her sun'ê rehman e xeret. Son dixwe Seydo. Dibêje ji her du aleman, hem ji dinyayê û ji axretê, tek armanca min ew e husna canan e, husna dilberê ye, spehîtaya dilberê ye. Armanca min ew e. Û paşê dibêje, Sebeba ku vê lew min ji husna dilberan her sun'ê Rehman e xelet. Yanî xaya min ne ku ya dinyewî ye, ya şehewî ye. Xaya min ew e, ew husna dilberê çungu sin'etê Rehman e, çungu sin'etê Xwedê Teala ye, lewma ew bûye armanca min. Bi vî awayî em dîsa guhayîn dawiya vîdyoya xwe bi hêviya ku hûn vê vîdyoya min biecibînin û parve bikin û bibin aboneyê kanala min bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.